Bi sedema kêmasiyên parastina rewşa tenduristî li herêmê, di mehê dawî de nexweşiya Laşmanya li gundewarê Serê Kaniyê belav bûye. Ev nexweşî ya ku tê naskirin bi heba salê yan heba Helebê li ser çermê mirov wek pizikekê xuya dibe û dewsa xwe xerab dike. Her wiha ev nexweşî bi belavbûna gemar û pêşî û kelmêş û laşên ajalên mirî derdikeve. Tevî ku ev nexweşî li navendek tenduristî tê dermankirin, lê metirsiyê li ba xelkê Serêkaniyê çêdike û ji ber giringiya belavkirina zanyariyan li ser li bargeha rêxistina Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûrî û bi vexwendina rêxistina wê ya jinê semînarek bijîşkî hate lidarxistin û tê de sedem û şêweyên çêbûna vê nexweşiyê hate ziman. Herwiha tekezî li ser awayên parastinê hat kirin. Di semînarê de gelek pirs li ser laşmanya hat kirin. Herwiha doza parastinê ji laşmanya bêhtirî dermankirina wê bû di vê semînarê de. Heba salê nexweşiyek kevn e û xerab e. Lê ev bûye nêzîkî salekê li gundewarê Serêkaniyê belav bûye û tirs heye ku laşmanya cihê xwe di golên ava gemarî li bajêr jî bigire. Azad Weşûkanî Orient News, Serêkaniyê.